Belê yek ji pêşketinên din yên ku li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatî ew jî xebatên ku ji aliyê Meclisa Gelan a Demokratîk ya Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve tê meşandin in. Herî dawiyê di civîna ku Meclisa Gelan pêk anî de vê carê Komseriya Bilind a Qanûna Komseriya Bilind a Hilbijartinan jî hate erêkirin. Tevî erêkirinê jî 20 endamên ji bo Komîsyona Hilbijartinê hatin diyarkirin. Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur-Rojhilatê Sûriyê civîna xwe ya 94an li dar xiste. Civîn li hola avahiya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Reqayê pêk hat. Di civînê de Desteya Hevserokatiyê ya Meclisa Gelan a Demokratîk, endamên Meclisên Gelan yên Demokratîk ên heft kantonan û endamên Dîwana Sazkirina Hevpeymana Civakî beşdar bûn. Di civînê de Meclisê Qanûna Komîseriya Bilind za Hilbijartinan ku ji 27 bendan û pênc beşan pêk tê erê kir. Di serî de reşnivîsa Qanûna Komîseriyê ji aliyê Hevserokê Meclisa Gelan a Demokratîk Yasir Silêman ve hat xwendin. Reşnivîs ji çar beşan û 27 bendan pêk tê. Di reşnivîsê de komîserî, teşeya wê ya rêxistinî, erkên wê, komîteyên wê yên li kantonan û şêwazên îtîrazên hilbijartinê hatin diyarkirin. Piştre nîqaşek lêhurbûn hate kirin. Paşê hin guhartin hatin kirin û di dawiyê de ji aliyê tevahî beşdaran ve hate erêkirin. Her wiha meclisê 20 endamên komîseriyê li kantonan hilbijartin. Di dawiya civînê de endamên komîseriyê li pêşiya endamên Meclisa Gelan a Demokratîk soz dan.